نونەرê taybetê wilayetên yekgirtî Amerîka ji bo Sûriyê dibêje. Amerîka daxwazê serokê rejima Sûriyê nake xweşdeselatê bida paş. Lê daxwazê dike ku Esed reftarên xwe bikare. Di kongrekî diriya înternetê de li peymangeha Rojhilata Navîn, Balyoz James Jeffrey nûnerê taybetî wilayetên yekgirtî Amerîka ji bo Sûriyê ragihand. Amerîka daxwaz ji Beşar el Esed nekiriye xweşdeselatê yekser bixe. Gotku daxwaza me ew bû ku Esed û rejima xwe reftarên xwe biguherin û ne jî me xwestiye Rûsya xwe Sûriyê vekişîne. Jeffrey her wiha amaje kir ku Amerîka dixwaze rewşê vegerîne beriya sala 2011 wate dema ku tu hêzên Rûsî û Îranî li Sûriyê tune bûn. Te kes kir tevî rastiya ku Amerîka berdewam li dijî hebûna Rûsya li Sûriyê bû lê ne siyaseta Amerîkaya hewl bide wê baweriyê li ba Rûsyê durust bike da ku xweş Sûriyê vekişîne. Lê demeke pêştir de ji meha Hezêranê alîkarê Wezîrê Derveyê Karûbarên Rojhilata Navîn David Chinkir ragihand divê Rûsya ji Rojhilata Navîn derkeve ji ber ku biroleke xerab li deverê radibe. Di dema rêveberiya serokê Amerîkayê berê Barack Obama de jî Amerîka li ser ji desthilatxistina yekser ya serokê rejima Sûriyê Beşar el Esed rişt bû. Piştî neh salan jî şoreşa Sûriyê û kuştin û derbiderî û penaberiyê rewşa karasetî ya ser bi miletê Sûriyê dihatî. Di nav de gelê Kurd li Kurdistana Sûriyê di hevdehê hezêrana derbasbûyî de Amerîka dest bi sepandin û cîbcîkirina Zagona Caesar ango Qeyser kir wekû hewleke bihêz da rejimê ji desthilatê rake yan jî guhartineke mezin di encamê de bi dest bixe. Li gor Zagona Qeyser Rûsya û Îran jî eger her hewlekê bidin ji bo alîkariyê û piştevaniya rejima Sûriyê serokê wê dê werin sizadan. Hevdemî ku hetan ha tu guhertin û encam tune ne. Alî Umar